şopên dîtir hebûn. Ew hizbê ku jê digotin Hizb el-Be'th el-Erebî el-Îştîrakî li Sûriyeyê. Parêzgeha Cezîrê ji ava mezin ji Sêmalka heta rojavayê Serêkaniyê di dirêjaya 275 kîlometre ev dever tev de jê re gotin Zinara Erebî. Bîranîna hatina Erebê Mexmûrî li xaka Kurdistana Sûrî ji bo vê bûyerê me Meclis Wetenî Kurdî Enkesê Encûmena Kurdî em kar kirabûn ji bo vê û ji bo girtinê yê siyasî her du bi hev re ya semînar li hundir bû û ya weqfa îhtîcacî rabûkirin li derve bû pêşiya mektebê bû û em vî warî Em dê ji miletê xwe em berdewam bin ser kar û xebata miletê Kurd. Bêjin na ji zinara erebî re û na ji girtina siyasî re û em li ber xwe didin û em Kurd in em ser erdê xwe ne û em ti carî ji bîr nakin ku zinara erebî çi kir ji serê me û gundê me wêran kirin ji bo vê yekê em îro sekinî bûn. Em îro sekinî bûn ji bo em roja zinara erebî em şermezar kin em jê re dibêjin na. Em Kurd em ê bibin yek em ê bibin yek pişî vê zinara hanakê inşallah. Bi sedema qedexekirina derbasbûna rêxistinên navdewletî ji bo bajarê Kobanê ta niha.